Ciwan iqna bike cil lêkin lê pir teng bû. Em çiyayê Korekê ne. Berî çend salan min û ciwan me vê derê dokumenteke baş çêkirine. Aha rast e rast e. Erê rast e rast. Konserta te li Dihokê hebû li Zaxo hebû. Ya. Çawa bû bi dilê te bû? Konsert Kurdistanî bûn. Ne? Ecêb bi dilê min bûn, gelekî bi dilê min bûn. Ji xwe em Başûrê Kurdistanê ne, xelkê Başûrê Kurdistanê amade bûn, Dihokî amade bûn, Zaxoyî amade bûn. Lê tiştê balkêş Gelek kes ji Bakurê Kurdistanê hatibûn, gelek kes ji Rojava hatibûn, gelek kes ji Rojhilatê Kurdistanê jî hatibûn. Ew bi rastî cihê pîroziyê ye û serbilindayiyê ye jî. Tiştê herî balkêş çi bû? Cara yekemîn e ez dibînim ciwan direqisê. Bi rastî gelek xweş bû. Xweş bû nexweş bû nizanim. Rast e. Lê min nizanibû ku tu zanî bireqisî jî ciwan. Na em em hevalê hev in, birayê hev in, demek em hevdû nas dikin. Ez di heyata xwe de nereqisîme. Min nedîtiye. Yanî ez nizanim bireqisim jî. Lê bi rastî ji ber ku ew xelkê ku hatin û ew hestên netewetî yê kurdewarî ew êna atmosfereke xweş çêkir û min got ez Reqsa Kurdî. Reqsa Kurdî aa. Ez ê wêneyekî nîşanî Ciwan Haco bidim. 1994 Almanya Berlîn. Min wê demê hevpeyvînek bi Ciwan Haco re çêkiriye. Hesab bikin. Berî çend salan 31 salan. Belê. Tê bîra te ciwan? Aa tê bîra min. Berlîn bû ne wilo? Aa rast. 94 bû. Demek. Diyar dibe. Tu hingî xort bûyî. Tu jî xort bûyî. Tu hîn jî hîn jî xort î. Ez hîn jî xort im yanî em xwe extiyar nabin. Ne ez ne ciwan haco em pîr nabin extiyar nabin. Bi rastî ev yek ciwan. Diyar dibe berdeş. Ciwan ev jî heye. Ev li kû de bû? Ev jî Berlîn e. Berlîn e. Ev kû de televîzyon bû? Na, Enstîtuya Kurdî bû. Erê, erê. Ev diyar dibe? Ciwan bîranînên baş na. Hesab bike berî 31 salan min hevpeyvîn bi ciwan re çêkiriye. Piştî 31 salan li vê derê em çiyayê Korekê. Ciwan heyecana te heye? Yanî her konserta ku çê dibe yek heyecanlî dibe. Dilê ciwan çawa lê dide? Na na wala dilê min lê nade. Dilê ciwan normal Tabiî lê dide normal. Ciwan lê dide. Lê her konsertekê de yek dixwaze baş derbas bibe. Yek dixwaze muzîk dilê însanê me be, xelkê me bin yê ku ji deverê dûr tên. Yek dixwaze ku baş derbas bibe. Em li vê derê ne ez ê biçim tê çay vexwe yan qehwê. Welatê min, welatê min. Ciwan, em ê na biçin wê derê qehweyekê vexwin yan çayekê vexwin. Ez ê te dawet bikim. Tu mîvanê min î. Ji ku derê hatiye baba? Ji İzmirê hatiye ciwan. Ji İzmirê çawa yî? Walla. Ez ê sûrtkî xwe me dûr bikim yalla. Wow. Baş xorto berê. Dîtna wa derdê min bû. Şahiya wa ji mezin nebû. Welatê min. Em ê vir kafeterya heye biçin çayê vexwin yan qehwe. Tê çi vexwin? Ez ê îro ciwan gelekî aciz bikim. Hûn meraq nekin. Dîtina wa derdê min bû. Ciwan te ev kursî pir bi kar anîne ne li Almanya? 100%. Min xwest tiştekî din ji wan bipirsim. Her kes vê pirsê ji min dike ku ez ji ciwan pirs bikim. Kengî diçî Qamişlo? Ya rastî pirseke xweş e û pirseke ya cihê xwe de ye. Ez gelekî dixwazim 100% gundê Tirespiyê ji Xwedê da me rast e di mêjiyê xwe de dilê xwe de ez Kurdistanî me lê talî Gundekî meha ya navê Tirespî ye. Mixabîn Tirespî demografya wê xirab bû. Kurd lê kêm mana. Mixabîn, mixabîn. Ev razî ev mesele min têşênê. Hêvîdar im Rojavayê Kurdistanê tiştê baş bibe. Hêvîdar im serkeftî bin. Hêvîdar im bigihine armancên xwe. Yanî tiştine muhim hene dibixwîn. Rast e ez ne siyasetmedar im lê ez jî miletê xwe dibînim. Rast e. Ez jî li gora wê wa daxwaziyê miletê xwe ez hereket dikim. Rast e. Na gelek caran me gotiye ne wilo me gotiye li Rojavayê Kurdistanê heye. Ev rastiyeke heqîqetek e yanî kesek nikare ji vêna baz dê. Yanî li arşîfê Osmaniyan meyzêne. Ji Efrînê heta bigihê Hisiçaya û heta bigihê Dêrozorê jî ev der hemû Kurdistan bû. Rast. Ciwan, kengî diçî li Rojavayê Kurdistanê konsertê pêşkêş dikî? Ya. Kengî ku derfet baş ne werin. Hazir î? Pêşkêş werin dan a ez hazir im. Çima ne hazir im? Baş e. Piştî konsert. Xizmeta miletê xwe bikim Qamişlo çawa? Piştî konsert. Xewneke min e wala Qamişlo ez konsertekê bidim. Piştî konserta Duhok û Zaxo yekemîn car te çêkir. Xelk dipirse Kurdên Bakurê Kurdistanê. Ciwan Haco qehwe te hat. Spas memnûn zor zor spas. Ciwan te gotibû çay yan qehwe? Ferq nake ne? Spas. Spas. Ciwan kengî diçî Bakurê Kurdistanê konsertê pêşkêş dikî? Ev ev bi rastî gelekî girîng e. Niha xelk li me temaşe dike. Diloxîn. Yanî Bakurê Kurdistanê muhim e, girîng e, ez gelekî dixwazim. Yanî em ê bêjin rast e kesê ku li min guhdarî dikin hemû ji her çar parçeyê Kurdistanê ye. Lê taybetmendiyeke me heye li Bakurê Kurdistanê yanî ew ew kesê ew coşa mezin ewa ku heyî li Bakur e. Ew hezkiriyê min î mezin ew ew Kengî ciwan. Sohbet dixwazê niha ez dixwazim te re herim walla ez gelkî ez niha tu behs kî giriyê min tê. Ez gelkî dixwazim ez ecêb dixwazim lê divê vê tiştin werine dan yanî mesela mesela kurdî dibê walla me hel kiriye û filan dibê me çareser kiriye vê yek tişt na bibînê yanî ez herdayîn dibêjim ez dibê divê îtîrafeke resmî ji dewleta tirk were dan. Yek. Ev gotina vala ne wela em tiştî naxwazin yek di do wela mesela me ne netewî ye na mesela me netewî ye vê ser esasekî netewî çareser bibê coğrafiya Kurdistanê heye vê tehdîd bibê ez hingî bo dewleta Tirk îtîrafeke resmî vê nakin ez ê çi Ciwan te mesele te mesele hinekî dûr xist. Wilo ya çi bikim? Yanî te belkî hinek guhertinên baş çê bibin. Tê biçî biçî yekem yekem konsert tê li ku derê pêşkêş bikî. Yekem konsert. Dilê te kî? 100% wê Diyarbekir bê. Diyarbekir? 100%. Xelkê Diyarbekirê xwe amade bikin ciwan Hacı wê were li derê. Xwazim hêvîdar im nêzîk ne ji nêzîk were konsertekê pêşkêş bike. Ciwan qehwe xwe em vexwin lê zanîn min çi got li wê derê sehna te heye stêja te li wir e. Tamam. Ciwan. Belê. Hestên te çi ne te li Kurdistanê li Çiyayê Korekê tê îşev konsertekê pêşkêş bikî? Walla hest nexweşîn ev rojta hay bi rastî ecêb û ev hotêla ku ku hatiye çêkirin. Bi rastî tiştekî gelekî gelekî baş e, balkêş e. Yanî em zanin Dilbixwîn ku ev hotêl destê Sîvanê Berzanî hatiye çêkirin. Hevalê te ye, hevalê min e jî. Mirovekî hêja ye bi rastî. Jê hez dikin, bi rastî jî însanekî hêja ye. Bêje bi rastî karekî gelekî pîroz kiriye û ciwan û xweş rêyeke ecêb xwe çêkiriye nav vê soça Kurdistanê. Ev tarî ji xelkê Kurdistanê re hatiye çêkirin. Li Ewropa nayên dîtin te ew qas sal in li Ewropayê ne? Çend sal in ciwan? Walla zêdeyî 40 salî ye. 40 sal in li Ewropayê. Em bawerke yanî hotelê halo xweş bûne. Gelek xweş. Em ê niha li konsêrta te temaşe bikin. Min pirs kir ciwan min pirs kir ji her çar perçeyên Kurdistanê hatine. Bi rastî gelek bala min kişand ku Hinek kes hene bi kurmancî tê nagin jî hatine li vê derê li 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 ciwan guhdarî bikin temaşe bikin yani çi xweş e. Ez biçim em li wê derê hinek stêcî sahne jî nîşan bidin. Baş. Û piştre edî ez ê ciwan azad bihêlim biçe wê konsertê pêşkêş bike. Ez zanim hunermendekî weke te mezin stresa wî belkî ne zêde hebe lê dixwaze zû xwe bigihîne ser stêcê. Stres nîne. Nîne ne? Na. Tê çi strana bêjî ciwan? Wallah stranê yê ku me hazir kirin. Birîndar kirim xerîbiyê. Diyarbekir bala mala min e. Birîndar kirim xerîbiyê. Ez xwe kuştim xerîbiyê. Êdî bes e ji ziyatiyê. Berêm keta hêvarê. Dengê te xweş e? Dengê min xweş e lê ne weke dengê Ciwan Hacî. Em biçin.